Danûstandinên rakirina vîzeyan ên di navbera Yekîtiya Ewropa û Tirkiyeyê li ser du pirsgirêkan ber bi wê ve diçin ku bixitimin. Beriya ku mesele li Parlemana Ewropa bê guftugû kirin, yasaya tekoşîna bi terorê re û meseleya penaberan her du aliyan tîne hemberî hev. Bunların vizeyle ben ilişkisi... تعلق evan bırakırına vizeyan nîne. Tirkiye dibe ez peymana penaberan bicî nayînim. Ewropa jî li ser meseleya terorê bi ısrar e. Lê daxwazên Ewropayên endamtiya mayîn ne. Gelek xeletiyên Tirkiye hene. Lê ew ne meselên wiha ne ku li ser penaberên Sûrî bên guftugû kirin. Konusu yapılacak şeyler değildir. Serokkomarê Tirkiye Erdoğan ragihandu bû ku wê bi tu awayî yasaya terorê baş ve nekşînin. Li ser vê endamên Yekîtiyê İtalya û Almanya daxuyaniyên tund ragihandin. Serokê Parlemana Ewropa jî amace pêkir ku pêvajo hatiye rawestandin û heta ku heftê û du bend bicî neyên jî dest pê nake. Avrupa Birliği vize Yekîtiya Ewropa dixwaze ku dewletên ku ê bibin endam demokrasiya xwe jî bigihînin asta yekîtiyê. Lêger ku hin ser yasaya terorê ya heyî bi ısrar bin, tê wê wateyê ku hin ji azadiya derbirînê dûrin. Hikûmet vê ısrarê qurnetiya wê yekê dike ku dengên netewperrestan werbigire. dedirterek oyunu alabilir miyim oyunu? Ya bir blöf yapıyor Erdoğan. Erdoğan Avrupa diceribine. Ew jî li ser meseleye penaberan vê yekê dibînin lê destê wan girêdayî ye. Em jî Ewropî jî dizanin ku Erdoğan di warê azadiyan da tugavan naveje. Bawarin piştî ku wî jî Ewropa re got, herkes li riya xwe. Vê bibînin ku bi çi re rûbirû ne. Karşı olduğunu daha iyi görmüştür. Li gorî daneyan ev mesele li ser hin tiştan tê guftugû kirin ku eleqeya wê bi vîzeyan nîne. Ewropa ji ber neçariya xwe ya li hemberî penaberan dibe du bêş. Bêşek bi ısrarê ku Tirkiye hemû bendan bicivîne, lê bêşek jî wê helwestê nîşan dide ku hin pîvanên sereke yên Yekîtiyê bêne bin pêkirin. Ewropa ji bo rakirina vîzeyan bicîkirina bendên endamtiyê ji Tirkiye dixwaze. Tirkiye jî li hemberî vê meseleya penaberan weke kertik bikartîne. û xuya ye wê encama wê bi giranî dîsa jî penaberan re derkeve. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.